Roja Şemiyê rêkeftî 23 Gulana 2015 an û bi amadebûna endamê Encûmenê Xwecihiyê Encûmenê Nîştîmanî Kurd li Çilaxa û Aliyan û nûnerên partiyên siyasî û xelkê deverê rûresmê vekirina nivîsingeha Encûmenê Nîştîmanî Kurd li bajarê Çilaxa birêve çû. Derê amade bûye li nivîsgeha Bekrewan Nisredîn Birhik yê bajarê Çilaxa mentiqa Aliyan. Em spasiya her kesî dikin û em pîrozbahîkê didine ve nûre ve şanda ku îro li mutemerê Cûnevê. Û bi rastî jî ev mutemerê sêyemî em dixwazin her kes cihê xwe tê de çêkê ji ber encûmeneke gelekî xurt e 28 rêxistin hatine 11 partiyê siyasî hatine cem me û me qebûl kirine bi rastî jî ev cihê rehetiyê ye divê em her kesekê destê xwe dêne ser ûjdan û demîrê xwe. Em ji encûmena kurdî re bişixulin û em alîkar bin û encemen bêhtir roj bi roj xurttir dibe. Derbarê çûna şanda Encûmenê Niştîmanî Kurd li Cinêfê, siyasetmedarên deverê wiha nerîna xwe nirxandin. Û li gorî belgeyên mafên mirova karin bi serbilindayî doza mafê miletê xwe bikin û pabend bin bi mafê çarenûs ji gelê Kurd re ya tê wergirandin di karê rojê de bi standina dengê milet di cihê xwe de. Û dîtina me ji mafên Kurda re di Sûriya nû de daima da xuyakirin in û em dixwazin dewletek demokratî, medenî, federalî Sûrî de ava bê. Ev dîtina me bû me jê re qedimand ji Dîmistora re. Kêşa Kurdî bênê ser masê û karibê mafê Kurda tê de isbat bike û ga tê naskirin bi isbat hiqûq li Kurd wifqa li uhûd mewasîq diwelî û em hêvîna û baweriyê me zor hene bi vê encûmena Kurd û şandê Kurd bê kêşa Kurdî. Dê Mistora re em bi hêvîna ku karibê kêşa Kurdî derbasî hêzê navdewletî bike û çareserîkî ji mafê miletê Kurd e Sûrî de û karibê qeyrana Sûrî jî bi dawî bibin û çareserîkî jê re bibînin ji ber ku rewşa Sûrî bêhtir nexweş dibe û miletê me jî nexweşiyê dibîne. Ev şandaya çûyî Cinêfê em dibînin daxwazê miletê Kurd di Sûriyek demokratîk di berlemenî de federalî de pêk bênê. Û hêviya me wiha daxwaza jî karibê baş bi wan re û dewletên derdor ê ku hazir bûn dewletên mezin ku îro qerar destê wan re de hêviya me ew e ku karibin wiha daxwaza bigihênin kesên mesûl û kesên ku îro roleka wan a giring di herêma menteqa me a Rojava de heye. Amal û emanî miletê Kurd di Sûriya nû de pêk bênê hesab mewasîq û erefê dewlî û destûreke nû Sûriya nû re destûreke nû heqê miletê Kurd destûriyên were îsbatkirin. Vexwedandina şanda Encûmenê Niştîmanê Kurd li Cinêfê di dema ku hêviyê miletê Kurd bi guhertinên pir mezin hene derbarî lidarxistina Kongirê Sêyemîn ê Encûmenê Niştîmanî Kurd lê wek diyar e ezmûnek mezin e di demek pir giring de. Berzan Hisên Bajarê 40 Axa, Ark.